گوندê Baba Mahmûdê keve rohlata bajarê Dirbêsiyê 7 kîlometre. Gundê Baba Mahmûdê nêzîkî 30 malî tê de hene. Nüfusa wê dikê ji 160 heb 170 heb ensan tê de heye biçûka bi mezina. Sedema wedعê ku li Sûrî netîca zerofê heyatê nêzîkî 10 mala belkî jêbar kiriye. Etimada gund bêtirê wên ser zîraetê ye. Kesê gelê jiyan dikin etimada wana ser zîraetê ye. Xwedîkirina pezê, karê desta ye, karê rojane ye. Baba Mahmûdê keve ciyanî gundê Tilteyrê, keve qubla gundê Abujiradê, rohlatî Tilkermê ye. Şiva wek me dapinaskirin yanî keve rohlata bajarê Dirbêsiyê. Carde em ê bêjin nêzîkî 6 kîlo heta 7 kîlometre mesafa wê heye. Ev e gundê Baba Mahmûdê. Gundekî kevn e, yanî avaya wî zû de ye. Em nikarin nîşan bidin bê çend sal biro yanî temam. Bes